Belê temaşevanê têjo berkeftî car zîba hemiya silav û rêz. Ez birayê hewe Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe hakkaritanıtım.com e bernamê xweş berdewam em. Heval têjo temaşevanên berkeftî îro em li ser navê dengbêjiyê em ê berdewam bikin. Îro em li kirê ne. Îro em li gundê Peyamisê wata jiyanê. Em ê ser navê wata jiyanê em ê vê bernameyê rê bibin. Em li gundê Peyamisê ne Tirkî Geçitli Köyü mirovekê qedîm, mirovekê li berkeftî, sohbeta wî bît, dengbêjiya wî bît, kêfxweşiya wî bît. Xwînewiya germ bît, em ê dev mavê Selîm in. Em ê guhdariya wî bikin ka jiyana ku derbas dibît. Jiyana wî ya bajarê bît, jiyana wî ya gundê Peyamisê bît. Heta vi sali ku hatiye jiyana ku derbas bûye. Kij sali dil daye dengbêjiyê ku rêkê ye. Çend sal maye gundê. Em ê jiyana wiha berfireh bikin. Em hes kin piçek guhdariya bikin bo çi keyfxweşekî ye sohbeta gelek sohbetekî keyfxweş ye. Hekû me mame Selîm gulê bû me dengbêjiya û rastî me carekê min dengbêjiya û ne sohbeta û gulê bû bû gotin mame de mame Selîm sohbetiye û sohbetekî gelek keyfxweş û berkeftî ye. Piştî hingê dengbêjî hate ber re û em hemî car di keyfxweş bûn. Ev hind serfiraz bûy bi hende em ê hêdî hêdî guhdariya bikin. Mam Serhat çawa yî? Walla rihê te sax ser serê me te sax. Gelek spas. Ma min gotê em ê piçek jiyana te berfireh bikin. Tu kurê kê yî, çend sal tu gundê jiyan kê? Ez kurê Hesê me, bavê min mire, bavê dayika me Eyşê bû, ew jî mire. Wê gavê ez ê me di heyatê de. Êdî hem yê çûyîn emrê Xwedê kir. Ez xwam jiyana te ku derbas dike, te çi şoret kirin? Hezar ca şükür me çar sala posta bire 74 ê de. Bi postaj vêrî pişt kir bire vê şevavê, vê şevavê tîna deve Cilemêrgê. No çar sala hosa dewam kir. Havîn û zistan her çû. Jiyana te ev gund e. 20 sal dest pê kir. Xwedê hendî bîra min tine baş piştî eskerî hata din em jiyana xwe li gund dikin em îdara xwe li gund dike Xwedê diqetî min tin. Vê dûmahiyê ve em hemî zanin hemî gava jiyana gund de ya ji bajarê zehmettir bû belê hemî gava keyfxweştir bû. Wala elhamdulillah hezar ca şükür şükür em keyfxweş in. Ji ber çavê te jiyana gund em şên guhdarî û çend dikin ber çavê te tu tu gundê ku dibînî. Xwedê gund gelek xweş e. Nav xwe de jî em baş in pêk in çu şer û dawa çu nîke jê yekser nîne hemî keyfxweş in û Xwedê dara xweşî de te hem bisurman e. Eyvallah. Mame Selîm, gava me tu gulê bûy gotine peyam peyamse gundê peyamse mirovekî ho jiyanê dike Mame Selîm. Keyfxweşiyata ve hatibû. Me em hemî guhdarê keyfxweşiyata bûbûn ê jî dengbêjiya bû. Ez ê pirsiya dengbêjiya te kem gelek spas. Dengbêjiya te ji kî tê? Te kî gulê bû malbatê te dengî kî xweş e dengê te ho bûye xweş. Xwedê dengî me pereke de me her çiqê min ji erdekî kom dike. Erê Xwedê. Erkê te rast e yanî dengbêjê ku ez mal de rûniştibûm me hema li mala xwe de hişyar bibim ne me her erdekî çiqilekî jî girtibû. Ez we bawer te gelek digerha ji ber hindê. Ez geriyanê jî çi rî bi hindî min nedigeriyan. Çar sala rêka bê şev û bê dawet sê çar sala vêrî bûn hêla palehî û şûlê welhasil Xwedê tala ladixetand. Elhamdulillah şükür ji Xwedê. Keyfxweşî, malbatê te mirovekî hindî te keyfxweş e an ne? Xwedê hebû belê şibetê me ne gele dest hil bû bû keyfxweşî. Yanî şibetê me berfireh ne deng xweş nebûn. Hebû camêra hemî jî yê ayla me. Feqet ayla xwe de ez piçekî ji nava de Serbest bû sehbetê bû dengbêjî û tiştî wisa. Hevalê têja me gotê Mavê Selîm gelek tişt xweş jî dan te pêşiya temaşevanê me. Belê strana kêçê vê herêmê de êkî dibêjît êkî xweş dibêjît ya wî ye jî Mamê Selîm e. Ew tenê xweş dibêjît stran ya wî ye û pê vetir em bawer nakin kes tu ho xweştir bêjît. Mamê Selîm eve çi kêç bû te behsê we kir em ê gulê bûy te xêr bû. Berê kêç zehf hebûn. Zemanê berê kêç zehf hebûn îca me jî bi xwe kire mijîlaha me got bila bela ji êdî piştî yê pêyan. Qet nehebû zêrê zer kêç peyda nebû. Bênem demekî piştî wê stranê we rast. Qet qet ew hema cih terk xwe çû. Ez dilê way hela hemam. Nêkerem ke strana kêçê. Bo herê kêçê kêçe bi lingê û pê bi qulingê û di dane singê û tu bi Îsa key tu bi Mîsa key tu bi Mihemed Mistefa key Heke tu bi şemiş xewa û şîrînê rakey kêçekî nîne û du ne û sê ne û berde lingê me hel têne û dê mehella de vîlê bibêne û dê sehîda de vîlê bibêne û kêçekî nîne û sê û çar in berde lingê me da dibarin mela çi bike me çend jiwar in. Seyda çivkeme keça û xaleme ez belkê çarevî çûme mala Amînê û dana ber min ku dey dewînê û keça wê hilda mal doxînê û ez revîm çûme mala dildarê û dana ber min sênîka sabarê û keça neyla din ket gewyan da bi çîte û xarê û ez revîm çûme mala Eyşokê û dana ber min sênîkeyê bacan sorkê û Ji ber keça revîm çûme di hokê û herê û keçê û keçe bi lingê û pê bi qulingê û didan singê û tu bi Îsa key tu bi Mûsa key tu bi Mihemed Mistefa key heke tu bi şewa û şîrînê rakey ez revîm çûme memanê û ez revîm çûme memanê û Du keçitên û ji wê kolanê xwe tirabêne çermê navranê û ez revîm çoyme bakozê û du keçitên û ji navê tozê xwe tiravêjne û çermê pozê û ez revîm çome xilê bîşî û du keçitên û evê bi rîşî got tu kî ve revişte daqitîn ûrgîşî û Ez revîm çoyma bawlinda û berê xwe de mêkê çeka di paxla û minda û nêkê çi nebû conega bû. Werî sili şaxa çarta bû heft gundil deştê ji ber berda bûn. Ez revîm çoyma bagêrê û berê xwe de mê du kêçê li wêrê û min got gane û yê dikengêrê û. Ez revîm çoyma bawlinda û berê xwe dibê kêçeka di paxla û min da û nê kêçê nebû û coneka bû heft gund deştê ji ber berda bû ne herê û kêçê û kêçe bi lingê û pê bi qulingê û didan singê. Ez revîm çoyma mala nêrgizê û di canan du spêr belekê li ser têl sizê û mixabê gence li rewan dizê û got min hela bita xwe vêno dizê û nazim rij bibe ser bavê quzê û herê wê kêçê û kêçe bi lingê û pê bi qulingê û didan singê û Tu bi Îsa key, tu bi Mûsa key, tu bi Mihemed Mistefa key, heke tu bi şeş xewa û şîrîn ra key. Yo di çi bû? Em zanin civat civatê berfireh e. Em hemî serê ku de tirbin em tevlî hev din belê nav civakê ya du lib gelek heşê ku de dikin. Bîkî xwestî. Erê la bê ku du meraqlî ne. Nav sotin e. Boyê ku du gelek heşê ku de dikin û nav û dengên ji hemî gavan. Nav û dengê ji her malekî jî xesûyê heye. Ez zanim te seyê kêçe çi înavê te seyê bîkî xwestî ji te ew îna ye. Tu dê ba me vê jî bêjî gelo me ew jî guhdar bûye. Lê gelê gundiyan û cîranan bi got sobê bûye şerê şerê bî ku xesiya. Erê min got şerê şerê bî ku xesiya po pota wan ve keçi ji axiftina wan nizan wekî şirdim birdim wan mêrdiyan û sêrtiyan. Belê bike li vê dera ve xesiyamnê te xe hed ku heyayê me birîna der û cîranan û gundiya. Erê em nizanin sibê heta êvarê şerê te ye pot pota te ye seserê me derî wekî çawişê seserê nobeçiya. Belê rê te hed ku heyayê me birîna der û cîranan û gundiya. Xesî divê li rame bî kamilê pîre dêlê. Ey li rame xesîya min bî kamilê pîre dêlê Kûsle o keti dîmayîka êlê tu teyna gêvê fêlê. Belê ev çar saet e golkê maye ber çêlê weyla te rezîlê te esîrê te bê fêlê. Melê xesîr bîke divê dera ve xesiya min ê jinebiyê. Eylê rave xesiya min ê bîka min ê xesiya min ê jinebiyê pîre bizina guriyê kepkilmişê elemiyê hop hopkê malgeniyê. Neşxêra Xwedê ra min dît kuraş kesî di vê malê da ber zeviyê. Xesî divê gelî gundiyan û cîran lomeya me nekenê li bî bîka min e lalo hare lalo gêji qeyare. Erê nizan sibê heta êvarê me îşê min destê ji îş û emelê malê dinyayê sar e. E niza kofiya wekî qîza mabavê çav li din e kofiya wê di aliyekê de xwar e niza çavanekê destê wê şûrê mala min sar e. Melê qera Xwedê gava êvarê kurê me hat ez bêmê kurê ma dizanê di hêla jina de Xudan yar e. Bîge di wê dera me xesiya min ê newisan e. Ey dera me xesiya min ê newisan e. Haşa huzîra civata rûniştî seyrê tespiyê wekî kuriya dêhla san e. De tu yê bêbextê neke nabêna jinan ê bêran e cihê bêbextê ne li erdê ne li esman e. Bila Xaliqê mazi topekê nava serê te de birîsî bikevte wa didana pawesî bikevte wa dev û lêvan e. De tu bibî Yesûr Evdal bikeve ber va destan e. Bêje ji bo rizayê Xwedê be ca ca ka carê yarê min kîjan e. Melê Xizir di vê gelî gundiyana cîna lomeya min e kerê bîka min e ne la lal û gêj e. Ey lê bîka min e lal û gêj e bejna te kurd e severa te çinîn e lê ezmanê te heşt qulaca dihêj e. Mexseda min ez ew e mexseda min ew e serçêtekî ho çêke belkî kurê min telaqê te bavêj e. Ji kervê te de vê malê de min terkîne roj û nivêje. Te piştî vê stranê çi şer û xwestiya dîtin? Walla da bi dey nedikirin gelek fîn jî dibin. Hindî gava bû dora bûkê bûke keyfxweş dibin. Gava xesî benda lê zivirî bûke xwe da çin xesî geş dibin. Te xalip her du cîna jî werkî. Her du xalip serî min werkî. Eyvallah. Şanslı imam serceva. Eva dê mewlîdê xwînin. Eva min bata hatîne. Aderî lê. Lê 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 lê. Adera bi hewyan û hedareta dilê min berde nayê lê lê Fatimê lê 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 oy. Dewla şivanê dibê lê lê ho Fatimê. De dilê bi devê wisa serê heft salê bi temam ez ê şivanê vê derê te deligê te rojekê de ketî gorê Şamê Şabê. Dê tu rojekê nebû bêriya serê sibê yê de bêje ka carê hewalê te çi ye ay lo lo. Dewla Fadimê digo lo lo mêvano heta îro mişte digo şivano îro pê der gundê me da pîrey bî zaro bî biçû bî bê şivano wezê guhê kûçika bê me kela bavê wano. De wezê wê lo lo mêvano wêla qewlê te girano oh Rebbî êvarê biketina pizê bavê min û gurekî ji bakurê haro gidî dî gid gidî cênê bikerî te malo. De amanetê min te bi têvarê pezibîne dora konan û têke xoza berxan û çawanekê saet çarî şevê pa dewre diziya min kan û eylê min bikê bi Fatima Salhaxay te ra bide timirkê wesê qeran û şivanê mala bavê min re helal lo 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 a lo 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 a lo lo. Lê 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 Fatimê. De kurikê dibê ho Fatimê bi gobana babê te qatil meyaye 1000 pirsê babê te bejmarê ser elbê heyaye Dê bi go memleketê xwe da 12 zarokê me heyaye roja av hebî gaz tuneyaye roja gaz hebî sabûn tuneyaye Dê wesa dige bike min dara zarokê xwe ye eleqa te va gotinî heqe çi neye dereve bêvan lo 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 a lo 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 lo. Çi bû min jiyana gundiya Peyasê ser çi ye? Vallahi jiyana vê derê ser pez û heywan ye. Hinde camê jî bi xwe bûne qurucî jiyana xwe pindî diqetînin ne jî pezê xwe îdare dibin Xwedê Teala diqetînîtin. Havîne û baxçe ew Baxçe jî ev bi hey baxçê xwe bi xwe çî diket, hey bi xwe zebzê xwe çî dikin. Muhtacî kiryarê nabin havînê. Zistanê her kesek kirin. Ama havînê her kesek bi xwe baxçê xwe danin. Jiyana xwe yê pasey jiyana xwe pezê xwe derbas ket. Yê nebî jî Xwedê got qetînîtin. Yani çi sıkıntıya millet elhamdülillah çi nîne vê gavê. Önce göre hali, her hali xwe ve kusa qetîn la. Mame Selim, em ez her pişev ziyaret kem tu her postacıtiye bêjim. Postacıti ben de ez bertab qadimem. Te kî sal posta de çi te cemî kirêt helgir te bre kirêt hünş kirê dat çon te got ez peya çom zivistan bît havînê bît zehmetiya bît jiyana xwe 4 sal ya postacıti çi bama bêjim. Valla ez benî em çûna Colemêrgê li erde me posta xwe werdiye ca şans ba 20 kîlo ba serê zelam 25 derket bana posta ne tişta hediye filan de qolî filan çi nebûn. Mektûb û xezete. Me pişt kirin Colemêrgê em tatîne lêre roja xwe roja paşte em çûne Pîrdo da ji wê em çûn bû tanga xana ca me xilas kir ba em çûne Bêzalê me xilas nekir em mane li erdekî ji were heta ke em çûne Bêşevalê. Me lê posta xwe teslîm kir ceydî me ji wê bedelkayê wergir Emrîka xwe ve me dewam kir em zatin. Wêca şans e hine ca bû nixte Ewrîka em lê çûy bagerê û befrê ev qapat kir me rêyek dî kir. An jî hine gavikên man me dewsa were em tatin axir em xwe tat hezar şükür. Eyvallah. Va sala tu bêjê piştort tu hinşana beşa ve şev manet kir ez barım hin şev roj ne geheşt ban zir nebe. Ve şev ez ki tibet jiyan xwe derbas hin şev Xwedê şev tatine hinde tomatin yas bêşeveke em şev çûbana em mana malê tu weydî em tatine eva henî Bêzalê. Em tane bêzalê, bêzalê em ji wê rabû tatîne tanga xana û pîdo de heke me xilas kiribû em ji pîdo da behê heke me zanibû merxebet û nixtene û zistanekî nexweş bû em wane pîdo de heta roja paştê dinya xweş bû. Keredekê em 13 roja man. Befr û bagerî nehêle em ne ji xaniya de heke em gele çû baş vîrê û nîşê em dê çû bana me îmkana xwe nedît ku em biçin. Be hem aşî da hem bagerî. Îca wesa jî bû em bêjme te em ser çemê çûn ji tanga xana pê de heta hinda bêzalê em ser çemê çûn belkî tu bawer neke yani cemed befrê cemed cemedê av digir em ser deştahiya wê cemedê em çûn. Yani befrê jî geştibû em ser wê çûn wey dîtine em çû bûne em hot zivirî çûne evrazekê bilind bûne zomê bêzalê wara carê em ji cor hatine ber rastê xwe. Ber çûn. Cemed heba befrê cemedê av girtiba em hema ho kestirme ser cemedê çûn Xwedê Teala hez kir çican bin me da netqulifî ku em zararê bibînin. Mam te gotî qeqez û mektuba paristina wa mesela ez am zivistan bû dinya sar bû ka dê berze bin dê dirxin dê ter bin her ku parest wa qeqeza. Parastina torba da bûn. Gurbê postê hebûn destekî stûyî bû ji hat du rojan va heta nixtê van ter nedibûn. Me derê wan vê yê li Colemêrgê mohr dikirin. Qurşînê wê jî pê pensê basmîş dikir ku jê nederkevin. Qasa me dibir teslîmê ca qezete tê bana, pare tê de bana, çi tê de bo me nedizanî. Yasax bû ji kesî destê xwe neday ku ji bêjin li hemê derî torba veken an berê xwe denê. Neqlekê ne cerdeman e pêşiya min got, Amca wila eve benî emniyasî ku ev poste çî me. Got la dê derê postê vekey dem ka mektûbê me nav de hene. Min got dê xwedê hûn kup bikin ez derê postê me vekim. Bû tartişma min wa qederekê min nehêla postê vekim. Min got dê yasax e kesinlikle. Çî gava çûne qezayê mektûbê te derkevin dê bi xwe bihehenê ma dê kulê ke mektûbê. Yanî wesa sixî bû. Bes havînê hinde ca qolî derketin. Êkê hediyey bo eskerekê hinartiba an tiştey bo hinartiba di sebat ko de bû qolî olarak me dibirin teslîmê bê şebabê dikirin. Ez zanim wa roj wa sala hatun şon gerek nebûn. Belê çi bû? Postacî jî ten qeqeza bû xebercî jî bûn milekê me. Erê olam xeber. Xe milete çi pisyar ji hev dikirin tiştê bala te kêşay. Ja milete hosa mesela vêrê heta Feraşînê ila teyrekê pir dava çûba heke çi kes hatin û çûn çi nebû ji te me tune. Rê misait nebûn. Illa posteçiya rê vekirin. Gava Xwedê neket em çûne gundekî em çûne kî derê bû em çûne Tanga Xana. Tanga Xana jinkekî emrê Xwedê kî bû navê Şîrîn bû ya mala Mikaîl bû. Aha navekî hosa jî digot zelamê to neçûne ziyareta. Qarşiyayî bûn. Hindî befir. Em şikêr bûn. Şikêr, şikêrgê, zayekî mala Îsivê Uzêr wa. Em çûne wê rê ca gola jinkek ya tanga xana emrê Xwedê kire. Neşiyan biçine wê rê got em naçine ziyaret heta poste têtin. Ê min jî gotê me em dozer in, em qirêder in, me em çi tişt in. Got babo hewe rêza zistanê ye hey, hewe keleyê te hey, hewe reşkê te hey, gorê te zistanê te hey. Hûn mecbûr jî dê çin. Em jî xwe digirin heta hûn tên çi rê vetiyan ca pişê em jî kevne dewsa ve tên çine xizmetê xwe. Yanî milekê ve hem xeber dayo Em xebercî bûn axtê em bi pêş gunda diketin sayê tu hat rên got babo berê xwe dine ka mirov na poste çi ne. Min jî gotê ma mirov û poste çi ku jê kir got babo dilê he nemînetin. Em bêjin heke mirov bin yên bi gundine dê çine gundê he. Belê heke posteçî bin ewa xwe ji Culemêrgê rê vetiyan heta pêş şebabê. Nas û nosemê dewsa çin qesta bi gundê heke ji gundê he çine yêdî. Ê me gotî baş e hîn bo çina çi got me çi rêza zistanê nîne. Camê re ne liyan hebûn ne reşik bûn tiştê wesa ewa ji xwe dê heta rê vedibin rê befrahingê jî gelek hat. Hemen hemen he erdekî metrekî zêde befre bû hero jî nixte bûn wara. Mame Selîm mînak yekî te gote ka bexwe de posta ciya an mirov in. Em dozerciyê gund de bûn heku. Ca berê xwe de bû berê xwe de heke mirov bin ew Normal e. Normal e yê mehelê ne yê gundê hene dê ne bi gunde. Heke posteçî bin ewan he bo me xeber hewadisî nayne. Ê em dê rûnişti bayna xwarê xwe ser û çavê me da çû gilîla ke pûlê vên me digirtin. Em di xwîsê de berze ku dê hatibana pêşe ey xalo dê bo me qesa bike. Ê baba dê çi qesa ye ez ê ser rê beme. Ji me de tûrê ez ê direcim sarma da. Kar qezayê, welayetê, rêbarê, hat û çûnê, befr û bagirê, ji aş û ta, debara çawa ne, ku paskûyî parêstiye, kî kesî li hesabê nemiriye. Ê baba heşor e dibana cima em qeza te çî ne bi dixwe li bi. Dê cewaya ba qeza hem mişka dewarê kengî gerin. Min got baba heçî bê mirî ji hesabê çîn. Debara ji hindê li çiya hindê li gund e. Pazî ya avistê za yê dî starin. Ê dewarê kengî gerim û hema befre rovî. Kengî dê re min got çî wa Xwedê hez kir. Ama bi xwe wisa ew bi xwe me ve dileystin. Bersivê te jî hazir bûn. Me jî. Caba xwe da. Erê Xwedê ema hosa bûn. Belê wela ji bo Xwedê bila kes piştî gewdan nebêjit em misafirperwer in nandeh in. Ez wê çi car ji bîr nakim. Yanî hin qeder dijminî nanê xwe ne gewda bêhesab. Wet mêhvanê wa. Zêde zêde ez her 20 zalam çine derê xaniyê jinkekî tena Xwedê bê mê jî bitin nahê li derê wan derkevin. Du kerem kene jû. Nabêjin an ez tenê me, an ez hurmet im, an zelam wanînin, an ez mêvana xwe tiştî û ez qet çûnîn. Wala ji bo Xwedê ev ê çendî zêde zêde insan in. Xwedê ya razî wî. Hey lê lo lo la go dila lê dilê min o go gundê hinê lê. Gundê me ya ê. Derabê ez bi qurban go bi saybê bejmarê 140 male ya ê. Delê heke hero dewlo zirnav qute weylan goynê devê. Deriyê me ya ê. Wala wezê rojê sê ya Rabbî nû wala kurê layê xwe nêbînî wezê wî ya Rabbî Xwedê ev çi sala xelayê ser me de hatiye hemê me acib neçûne xeta Sûriyayê Belê ev çi gundekî xirû xirabe ya Ay gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo. Were gidî lo lo la go dilalê dilê min o go çivî sal sirê heft salî sil min timame ne ser xêrê wez bi mêrê. Delê wela wekî roj serê esmana wezê roj bi rojê we tejmêrê wezê rabê dermanekê demexla çavmêrê xwe fetisîn tanişta tanişta xwe da fetisîn lê tirsa Rebê alemê weyla min goynê lê wez devêrê. Ay gidi lo lo gidi lo lo gidi lo lo gidi lo lo. Li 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 kini li kini. Ey gelî gundiyan û cîranan qardaşê neze û cîran me xaribara xwe bikî em kêkina me li dora bajêrî wekî porteqalê Mardînê wîlat bi rêvinê lê firû û tinê. Ey rawê gelî gundiyan û cîranan karibara xwe bikî lola komê ji xwe re çînê. Dilê kina dibê de lola la komela xwe li bigî Xwedê pîrekarekî bavê me ye çawanekî wê sekeratê welal min re binê lê ber mirinê. Ey pîrê daka min a birî mezalixê xire xira tevr bêrana welal min re binê lê beşartinê. Ey wisa serê heft salî temame kurê lal gundê me de dilê biketiye nî şêxan û melan û hecan û sofiya. Ey firê kete deriyê mala bavê min re binê lê min adinê. Wala gelî gundiyan û cîrana bila pêlo bibî derdê dila dilketinî wezêra xwe gele kure layê xwe gundî nov deme lo revandinê. Ey kina dibê de lolo la gozê bina xwe da kinin ji vayê pira wê la gundî nolo zerdirêjê. Dilê bejn û baramekî tayê gul û rihanan diravê mêrg û çimena perê nefelê gundî norê xwe da vêjê. Eylî lo lo la gotin Xwedê yarî henekê xwe min e giran nimêja Eyşayê min e kê ew zê tari dolo dest nivêjê. Eylî bila Xwedê xirabikî kamaxa gundê me da kisî xê qazê danîna wezîra kul û miriqê dilê xwe lo jêra vêjê. Eylî di weşqa kurê layê xwe da wezê dîne gundî nolê haro gêjê. Mam her bijî deng bide. Xwedê emrê te dirêj ket. Eyvallah sesê min. Piştî poste dijîtiyê tu çi şole ve emel bûy? Xwedê ez berî poste çîtiyê 34 sala 34 heyva ez bime rêncber erdike ez û mala xwe lê ketin ez hêj biçûk bûm erebî çûma Celemî. Ê. Ez çûm yekê gotê Fethî Taş ew jî rêspekî sileh ya. Camêrê neniyastî. Dikanekê ez a tê teşqilî got xalê gorî tu şikî be tişkî min gotî wala ez dibixwe me rêncber. Ebûzêdê Dolmez û Aydinê Sêrtî şahidên min bû. Ku em rêncberê vê bû nav desta. Dê baş e rêncber bû nav desta got la ramal qaîde ye. Dê çendê çendê ne gavê 500 oda nete bû 8 heyva. 500 panqnota. Wî gotê bira. Yan dabû min zêde ker, min çirçir ker neke, min got yê tekî ku mala min nebêjin û çi dara idare neke rengla te ne. Ez çûm min gotê nihê eve Ebîzêd û Aydin şadê min û te. Ez ev şevê me dît te subehî tu min derê xicir û 500 panqilota de hene. Şevek qewlê bor ku sihar ez biçime mala xwe ev rev min tu çêna te. Me hû xwe êk û du asê kirin. Me bağlantîya xwe girê da, ez çûma lale, ca birayek hebû navê wî Ehmê bû, bira wê mezin ew bû. Ew gund mal gund bihar pey bira xwe Fethî û Tefû nihet ayla de Tefûyê mal ware. Tefîq. Ew Culemêrgî bû, Ehmê li gundê bû tana paz û hêwana û ziyana û avdana durîngeha filanê. Ez hinan me dev Ehmê got here dev Ehmê. Ehmê jî got here xalo here ber bizin. Ez çûma ber bizinan, bizinê dixwe jî min nas nekir. Min sihayê te hejmar di çend in 15 ne 10 in. Min bir min û hevala dikê ne navê da. Êvarê min yê dixwe nenyasî ka kî ji kin. Min hema ê bi hesaba hejmara xwe ji yê to tîna nedatin. Heta te jina xwe min dest avê da doşin ê ji vêrê ta bizna xwe bi ê ji vêrê heta bizna xwe bi kuro beka bide bi gundê eve reşin ji betî. Neyse zamanê pê çû gu rabe em dê gu bê temîz ke haşa gu va hêstira temîz ke ya heywana gava min de heydî pê çû qetarçî dê dara înin dê hêstira ji ber mêşûmora kene di govê da da temîz bû jî gotê bila ew jî xwe rapêça Fethî û gotê bê te Culemêrgê ev cihê dikanê to hinkî parseleke erdî bû cihê dikanê şenava çi dikan lê nebûn. Gotê qerara bû me hatû gote lazim e her sê bira bin da ser hev tapû ke. Ehmê jî cilî bû Ehmê dan heme Culemêrgê got bidî bila berke şer me re da. Bira me yê mezin e da sibehî bête nav xelkî xelk hetkî me nebe. Şeley dan bû êşîngekî spî û hinde cilûmil bi boynan bi gotola Sihadî Fethî got tu bête Culemêrgê. Got hem. Dîka ola Ehmê xwe rapêça baş xwe la kir û bi rê ket. Ebbasî me got bê min got ber rada bi serê ve. Hate dere got xala deme çû. Da çi xizme min got ne ola xwedî ser xwe bi xêra xwe bê sabiyê bide pişta min. Paşê here. Hemî jî welwele got ê Bersingên pî kuro min got tu hizira Tefû û Mihê û Fethî dike em rêjberî got û sabiyê de pişta min. Paşê here dî kut nêtin. Wala hat dî ku de bijî. Bû de bide sabiyê pişke dî Saviyê doyê. Ew savi da pişta xwe sekar rey bû hilî zametekî. Ew rîxorû dikire silaviyê heme bi xwe heta paniya pêwî bû bû şermizar. Va Sabit peşkir û min te sabit da girtin. Diyo di dil cewab peşkir xwe dikum û cewab xwe vekir. Hema tenê xerc debe. Hema heta tê gayê gerî tu dest me da kevîtin. Derket jina hate pêşî. Xwe jî sitkê gotê ha hûr te got şermnakê sabitî de te pişta te. Xweş patkê borî xeta paniya bûya. Got îş me dê dawê kê kir. Min got ê bexêr erevî me. Erevî me şelî tekê xist û çiqê gwîzê me hêsk pê da dan. Ez erevî me seş geheşt me şelî tê me hilkêşa xwe çû me gupka gwîzê min xwe mat kir. Heke ez girtima reh min netêda. Xwedê me wisa dewam kir ca Fethî gelek hez min tê Xwedê Xwedê înşallah jê razî bît. Me hînî şolê wî dikir. Şûrekî saxlem jî bû tî gelek wê xwe dan bû. Hema wê tarîhê jî me wesa qetan ji xwe wê tarîhê Tarxan şevekî cab hat gola Tarxan hate kuştinî. Tarxan wê tarîhê de hate kuştin û Kurê Mihemedî Têlî jî. Îsmat Mihemedê Têlî hate kuştin, îca Îsmet do salekî piştî hate kuştin an hingî hate kuştin li 66yê. Halû tarîhê ew jî hate kuştin û Tarxan jî em hate kuştin. Erê Xwedê min hosa Rêncberê te jî hat borî? Rêncberiya min ho borî. Wê di piştî gele çûme rêncber. Ew jî ez mal revî bûme sil bibûm çûm hindî hale dû min re jî nehat me. Ji parekê de. Cumahiyê te heşt heyva kir. Pare kê da? Pare axayê min dane. 500 pan qulûb cexê mirîşkekî. Yani em şên bêjin ji ber çavê te te heşt heyva bo mirîşkekî şo. Erê wala heşt heyva xweda 500 pan ne kêr pîtey pê nayê. Vê sala erê waya. Rênc beriya te metinê mînakek bû. Mînakê te hop hat ser hatiyê te bin. Çê bo me bêjin rêncberiya te kur rê tu bir. Xwedê rêncberiya me me ez zêde zîley bûm. Tirpançî girtibûn gotê tu lasa rake. Min jî gotê belê las min rakirin. Yê got tu neşî me bîsekî bi me keyfê bikey, yariya bikey. Min jî gotê belê wala sana heye. Min gihayê avî dikir ez gerê da berkê ne ser piştî. Yê dê min dana ser serê teraşa texê tu çêkirin. Hat gurgu Ehmê got eve kul gihayê te dê pîç bîtin. Û xalxalam eve tu bo çolê tê. Min got eve dê me bişte tavê da dê xeniqît. Yê dêm jî edan me dêm yê dê ştê nade qelît. Yê dêm ê dêm yê yê avî jê nabavê de. Hat melê bey danan de. Melê bey dana min ez sil bûm çûm îca min qewlê xwe kir û şevekê ev rev bimînî de ev rev min çê nedene min ez şevekê bimîne lê em derê xindê porê min dene. Gotê here ella porê min bidene min ez sil bûm çûm ewê ve Ceydî Kurgula be ez dî sil bim ev pora nadem esa me be. La hewlû wela teybiya me çi wela welhasil vê qirqirê Fethî hat êvarê me gotê hal û made veca Fethî gele Xwedê jê razî bû ve camêr û xweşermî got ez hez nakim çi car rêncberî min dil may bî filan xweş birayê xwe êciz kir dilê xwe jê hêla wela min got hêdê Ehmed re asta dê bêhna te hînim şevekê em li ber balkonê rûniştibûn lampa me til bû ceylan çune bûn hingî lampa til bû Zalamê dijî li wêrê bû malê nûsî bû pêş hatû bû giya dûrî min nas dûr ratiye. Min xwedayê min xwe rehmê kê nereşe kuro gunehe gunehe. Ca giya me dana bû rexê şara giyayê me dana bû rexê dîwarê. Rê jî di ber şarê rata. Ew jî xwe da ber dîwar rexê ku tave lê nedetin ronahiya lampê. Xwe xwe kire tariyê re Ehmed Ejar ageh ji bayê dinya çifteya dest da û mer. Fîşekê jî min dabûyê bo dabû ber min got heke li te helket peqî min dem tewara te hîn. Hate rastê giyay gotê kuro tu çi kes e. Got xelet bû hem çifter gel hem mer. Ew hevalê min rû xwe lê da. Xirrekî û êkî wala ew hevalê min li erd da. Wê hesabê çifte ja dest da reben hema xwedê we heskî çifte netexandê xwe da kuştiba benê. Wala çû me jî kurê eşya me îna ber agirê qederek. Got min her got ev hemû tu xudan dijmin dijmin bawer nake. Wela axir me li wî cihê silha xwe kireve wesa me qetand heta heşt heyvî me qetiyan. Erê Xwedê eve jî halê rîncberiya me bû. Îca çi neba me xweş nexweş li gelê bîrî bî nayê te hizira min. Gele camêr bû. Elo Fatimê. Hecî dibêjît ez sê guhdariya hewe dikem. Xwedê Hecî di rastî xwe min xwezneha Hecî navê te hemişka bû bigot aye ji Elo Fatimê çêtir ji bo hebêjin. Îca nayê hizira min mîrata. Erê wala ser ser. Elo Fatim Ew Elo Fatim her du Hoca navaş bîya min çi bîya. Dûrnama pismam. Dûrma pismamê tê cûn. Elo Fatim dûrma pismamê tê ku cal nî mamê wa xwe da babê wa mir. Fatim kiça Babê wê sax bû. Ca mamê Elo be, Elo babê Eloyê mirê bû. Babo navê wê ji bîra min çû bîra te. Bila navê wê Elî bî. Got ew berê xwe da rojekê Fatimê Elo bî ê ku du Husên Paşa. Husên Paşa berê xwe da bihêne Eloyê Fatimê li ezekê bî ê ku du nayê. Ê kiça wê ye ê biraza wê. Êdî kulê ke dilê xwe de got ê kiçkê demê. Êkê gotê Husênê Qeytanî û Hesenê Gizînî diza çi tişt xulamê wi bûn. Got bi Xwedê wekîle got Elo Fatim geh ne yek çi qedrê me êdî namînî te mê şer bizan. Ve me kulê kin we miran bêbextê kilê kin ka Elo nakujîtin. Ço gotê şahim gotê belê go wila hal û madên Eloy evene me dîtiye dawa namîsa Fatimê kir. Welhasil go wellahî we nîne belê bila we bî. Go rabû Elo gotê em ê kulê kin ku jê dûr bikevin. Go em zan birazayê te tu nakuji. Rabe we bi qutel pêş çavê Fatimê heta ho tu bêrih dikey. Fatim jî dê jê rê bît, ew jî dê dî xwe jê dete paş. Ne heylo heylo Ne lê elo dilê bin û darê evadara Laşê elo nazike wî nazara Delê Husê Paşa Elo dabû ber şivê va hinara. Ay de ware wara Elo bare balê Elo çûbû erşê cebara. Delê bigo êkê caba ji Fatimê re biriya got era be xwe li serê nê Eloyê pismamê te kuştiye elo lo. Ey lê Fatimê çi kiro bi tayê gorê beziye xwe bi ser cenazê Elo dabiya. De heylo de rawe wa elo lê lê Fatimê wê lê te gezê kurê lê lê. Yê em ê kulê ke gola em ê elo we bê rih kirin rih ma tesîkê tu got em ê rabin bene welatekî dûr ku êdî elo benê dê mirî lê dê belaw ji me vebin. Rabû Elûl dewarekê kêne nav tatiyekê de paçavtin û dewarekê dana tanişta dewarekê birine welatê Tûrsin Paşa li wê havête ser rêyekê wan nebe. Kurê Tûrsin Paşa ji nêçîrê hat berê xwe de tê cenazê mirovekê li wê dît. Tê dixebitî ku hêj bi rih e. Dana ber xwe bire mala xwe derman kir heta kes hişê tu hat ne seri bûne deste birayetê kil gelê geriyan nêçîran hêvan hova heta rojekê bû daweta kurê Torsin Paşa hemi gazî kirin. Fatimê çi kir? Piştî Elo çûy, dest avêtî, hindek kincir ber kirin, got min heram bî nanê qerînê ve bête patin ez nexwem, avê serê xwe de nekem. Cila jî pey nekim heta tiştekî ji pismamê xwe da. Ew kete taziya xwe, hindek kincir pey kir, ser rêka sekinî, rêviya şêve hat çû pêşê siwar pê kir, ê şêve hat çû siwar pê kir, bavê jî nobeçî danane ber neket lê wê pêlî ne kes sexera wê bibetin û lê hişam ku çi bela jî bi serê xwe daneynîn. Bavê rojekî berê xwe dayê hinde siwar hatin Ji Hicazê ver hatin, ew sor bi ser Elû de hilbûn. Got mektûbey nivîsî û gotê dene Fatimê hoye hoye kiça Husên Paşa rê ke hat û gund ra çît, heke hate ser rê vê mektûbê bi dene destê kiçikê. Kiçî jî benê çavê lê kîşt rê wê te erdekê ra tê dibazîte ser rê. Hal ne û rast bi keçî çû pêşî ewa mektûbî ku tu yî gotê belê mektûba wê da dest bi. Ey Fatimê got ez ê bûye paşa li welatê Şamê ez nemirî me ez sax im ez li benda te. Fatimê jî keyfa wê xweş bû kaxez kire paxila xwe da çavê bavê wê lê Hat berê xwedî kiça û keyfxweş deva rêvinga hat rêvîn çûne ser rê xwe. Erê gotê Fatimê ew çi babo çi bû waz mirova der got çi ne. Gotê baba ez ê te are meke got hey mala min te got qutniyê Şamê di ber min de. Ma ne kincirin hema berê berê xwe bide min. Tu bavê min. Destê xwe da ber singê tu bû xişxişa kaxezê derê xist. Elo yê bûye paşa li welatê Şamê û tayînadê derkevî bû û gunde û gote Fatimê li benda min be heta ez hatim. Erê herê wela paşa got min hal dayê. Paşa rabû xwedûyek bû du sê rojeka Husênê Gizîrî Hesenê Qeysanî gotê paşa te xêr e te Tu mirîtê te nexweş e û mehdê te çûye û te xêr e, kaxez havê te ve got hema bo berê xandinê. Homa tê fikirî ku Elo sax e û bû paşa dê te û cihê wa ê te Şamê. Her dika got te ve te bû zînet got te her dika xirp bû baz da û revî. Her nixînekê bi xwe çû. Paşayê neşiya bi cih bû got em naçin. Wala rojekê berê xwe danê bi dehekê esker dane li gel Eloy û Benê pajî bûye paşayê cihe, hakimê cihe û hatin wila dana newêrê. Şev Elû çadira xwe cida danan û çûn bin çadira xwe da çavê Fatimê malê ku xwe bigihînte Elû ew Elûyê ku dibibînin. Dawetey çêbû. Fatim jî çû dawetê, Elo ma berê xwe da bejn û bala Fatimê û dilê Eloyê ketê, benê dormama wî ya ji bera wî jî welê hate. Wextê bû şev, ebo kursî fanoska xwe da ber tenişta xwe qesta û da Fatimê kê zanî ki benê dormama bû, zanî kîş odeye kîş mehelê ye. Rabû qesta mala wan kir, nobeçe gotê dor kimsin got êşekê oxlê êşek nobet betal e. Ê got ez xwe re betal e betal e. Ma bo çi xebera dibêjim herekê zê rê dayê ew revîn çûne ser rê xwe nivistin Elo çû ber derê Fatimê. Elo çû ber derê Fatimê vêca berî hingê Li dawetê kurê Torsin Paşa gotê Elo ev jinka hinde bê serûber, pîs û qirêjî û kincirlo tu ku dilê xwe tu her digo ax Fatimê, ax Fatimê. Aha ve ye Fatimê gola heve ye. Eh got ne tu bi ne Fatima te. Gelo bi xwe yekê bibîne edî daweta te ke merî çime ser rêka xwe bila Fatimê guhê xwe nedê. Wextê Elo jî gotê we gote Elo ne heylo heylo ne Elo gotê wa Fatimê wezê bi şama şerîf da bê û gulbendî weyla mire min ê bedî bavê. Dehla serê bi xulama sebrê serê te qubriyê te qazê te quzaxê Dehre Xwedê tu jinekî jinebî hêdî bi tu namê lo lo Dehlo Elo gotê wa Fatimê wezê şama şerîf davê bû gulbendî berkaniyê. Dehrem tu nabê lê lê te jinebî lê lê. Wextê we gotê Fatimê dest ji dawetê berda û qesta mala xwe kir. Çû mala xwe, xwe dirêj kire ser yataxa xwe û cilêd xwe ber kirin û xwe dirêj kire ser yataxa xwe. Şev Gulê Elo rabû piştî xel razay çû qesta odayê kir. Nobeçe gotê kimsin gotê şey olê şey nobet betal e. Bû betala betal e. Çû der Fatimê hindî der quta Fatimê der bûne vekir. De heylo. Fatimê go Elo zê gul şama şerîf da bê bo de heyla min e binê gul li gulbendî li berî wa bê de rema wa Elo de here tu mirovekî paşayî Xwedê hêdî bi tu nabê. Destê rojê te qetê tu ber derî bî hêrî te gel te bi navê. Hindî kir û nekir ew der bû Fatimê der bû nevekir. Elo zivirî ji xemê xwe da çû bin çadira xwe û ser çadira xwe li ser yataxa xwe da bayîlmîş bû. Bû sibe û mêş û mora dev û lêvên Elû wer kir û cedirme çûn da xatira xwe kurê Torsûn Paşa got em ê Elû hişyar kin. Xatira xwe jî xwest diçe ser riya xwe. Çû cedirme çû gotê bax bax Elû ilmîş. Kurê Torsûn Paşa got la Elû ilmîş ilmîş. Berê xwe dê mêşê dev û lêvên Elû wer kir. Elû çavên xwe re yê ba ilmîş bû. Wila rabûn dest avênê bangê ra ban hilda û Û nizanim çi zamanê tevey havê çi gotê ew çi ye Fat kî gotê Fatimê hey xwe li serê wila Eloyê pismamê te yê min şivînî ca mayê lê dabît dû pişkê lê dabît Elo emrê xwe dîk ji Fatimê kire xar û çû ser qebrê bê xwedê ez cenazê Eloyê dana ser lêva qebrê û yê ziyaretê wî çêdikin melay milê wê gê got here kiça min dayika min şerm e û tu hurmet û Li nav dahe nav mezarê de bo te dirust nîne. Ne lê heylo me lê gotê devê de lê lê Fatimê devê de ne here min û Elo bû fitra serê min û te jî lê lê di qebrê de. Hat jinekî hurmetî şeme bo da qewlê qewmê Şamê da. Elê Fatimê dehfel milê da milê pişt û pişt li erdê da. Nerbe serê Elo rîgo Elo zêr bi Şama Şerîf da bê bo gulbendê Berkaniyê. Dehla serê bi xulama serê de rabe birê xwe de biqazê lê lê bi qumrî. Dilê me serê çend rojî timam e eloyê pismamê badî welatê xerîbiyê. Dewa elo zêv şama şerîf da bê û gulbendiyê kevî zere. Ay di ezmanê te qeleme nabiqine neqeba her di codê memkê min deftere. De heke tu rabî dê rabe heke tu ranabî axê nû ofê nû kula dilê me layê min jî ev der e. Wextê we got Elo bayilmîş bibû di qelbê we vebû Elo rast rabû wextê her rabû bedê cenaze rabî ji nav mexberê herê bi xwe revî kit nema lûrê ew Elo tinê man rabû ew Elo destê xwe tê kêşan û çûne miqamê xwe Elo çû mal xwe cilî kir û çû miqamê xwe rûnişte xarê gotê bo me Hesenê Gizîrî û Hisênê Qerksanî Erdalê hînî peyda ken. Lê gerdiyan vêrê hol vêrê welhasil girtin. Her du gund ber gund teslîmê bi gundê kir, ev gund teslîmê yêdî kir heta bi xwe nana ber destê Elî. Ê got Husênê Qeysanê Hesenê Gizîrî, Gizîr bêjne beyçiya. Gotê he bo çar bêbextiya li me kir, he hol me kir heft sala hewes nana welatê Şamê. Bo cihê mirinê Xwedê em nebirim, ha em neqence jî li me kir. Ka ez kul hewa bikem? Gote dirom hewa heft sala hewa her diko ser nişî vêla wîsin. Ê wala gote hetmenî heta heft sala tu me wala tu saetekî me li çavên me dê tarî bin em. Got be ez hewa welî nakim. Got dê hewa çawa bi rabû çaley kula her dikê netê da stuhê wa hêla ji derve hinde îro rîviyê taze avêne ser serê wa û hinde seyid birsî na berdanê got tu hîno şansî xwe. Eylê bişaro. Eynê min ez a çawa hela xurê sêrda ve te ciyê te rakem û helê hela xurê sêrda te bêxne pêşka cedirman û singîriya di birê te de na hewsxana wîslê de ne maqul û na mekman û xwîn girtiyay mabûy. Eynê min got ez ê bi şanê bi şanê gulê ve ayde qaça li zemanê şevê û rojê ve li miswaro. Dilê bi şaro Ne bi go gulê şikiriye çare tê bi race bin çarşeva xwe da girê da di sê çawanekê xesa gir şar şarê xwe giriye. Newla çawa tê xirqane pê hezya go gulê malimê çê gazê ziyare çiya bismavê xwe na mehkuman xwînê baboy. Heciyê min ez gelek spasdar im bo te jî bo vê civatê jî te ez kirime mêhvan çaya te ya xweş bît gel nêzîkbûna te ya xweş bît ez gelek spasdar im bo te. Bira bi xêra te ser serê me sor. Gelek spas ser serê min. Temaşevanê TC hevalê berkeftî îro jî em li gundê Peyamisê bûn dem dengbêjekî mezin û ew stran me jê gulê bûn ew jî em zanin ew digotê min ne dinivîsîye belê em zanin ew jî hindek stranê bo me digotîn ji xwe re çêkirîn ez gelek spasdar û dildar im ji wiha heta vê deqe hewa em temaşe kirin heta bernamekê de xweştir heta mirovê xweştir gel me bin heta em malek xweştir de dengbêjiyek xweştir bidan me pêşiya hewa mîne xêr û xweşî dem baş. Ser serê min ser çava. Ne go herê şahî herê şahî dê dibe teme teme hetî û çerê mê gahayî da keme xan û manî û avahî da xanê ne mihînî dibê û dû mahayî go xanê go şa gotê xano tu we neheke çi xanî ya ava neheke çi qeqeşa tu rast neheke. Guherê şav xanî ne mirovekî dewrê şewdê ava kem kolê keymê şav şahê ecebê tevbê şewdê lem dimidim wayê xan tê da. Gotê xalo tu xanînî û herê birahayê min da tev ey temetî çerê mêgahayê herem ke xan û manî û avahayê erda me seyrange serê vedahayê û Da tu nemînî bêhudî mayî go xanê lo teylê xwe dayî bazî nav revê ya şayî Qizilbaşekî zeximî nav erdê dayî heft şev û heft roja kevlê û tavê da hûnê mayî û kêr û mîkarî li nav dayî Devêl devêl helî nayî dikin naşî jinê û helê kêşayî dor girê gencê û herî nayî û gulokekî wî heft weqî berda ser govejê bende hela pîrê têgahayê bi fir bi zimanekê mifriqê xwe tayê. Goxanê de savê de goxan dibidim hate berê kulehanê 700 pahlevê di berdahanê çêkiricikê axir zemahanê dime edim hate berê bestinê 700 pahleve restinê çêkir û hocekê û mirinê. Gurabê ser hostayê Elî ya biherê bibire pihê tewşî ya di deme te biher û mehecî dî ya navê ser hostayê Emeherew biherê bibire pihê tevera di deme te biher û zêrê zehere navê ser hostayê Ebas biherê bibire pihê welmasa di deme te Her ber û zêrê xase dibidim hati çî rêza me hew qeyas kir dibidim mêlê vêrî wê xilas kir berê kula û tije û risas kir. Arekî dimdim çêkir got hine topa berdenê kadê xwegirî di bo şer ane. Çend top me berdan dimdimê û herin. Îmca cey dîjnî dest avênê. Gunavê ser hostayê Abbas berê bibere pêwer mase go berê kula kirê û risase dimê dimê lê wêrê û xilase go bînine topa û enzehelê barî tê bikenê bi mencehelê bi givêşine biricê kehelê go bînine topa û mirarî var Erî tê bikenê bi tirarî berijî berî û nehevguharî bînine topa û razahanê barî tê bikenê bi qazahanê go xilas nabît heta xirab nabît heta roja waxir zemahanê dihêlem dimidim û hêxan tê de. Inca go bi xwe serikan yekînaş bidê çiyay Mehmûdkê Alekanî Ew jî xulamê şah bû. Mehmûd kê zanî ku serkanîşkîrê şah jî zanîşkîrê îna, hema şah xwe pê neyîna derê. Qet ne îna ser hizra xwe negote kesê jî ku keçekî xwe jî dabû kurê xanê. Kurê xanê zavayê şah bû. Mehmûd kê Alekanî jî he heyvê metalekî zêre bi gotina we bî da newê niza. Got çengekî zêre da Mehmûdkî Alekanî heqî û bexşîşî û wê hey midehê de bû şer û nexweşi şah ji bîr kir xelatê û detê got ew rabû çû gotê şahê herê şahê herê şahê seca serê şah û babê şahê gotê serikaniya dimdimi yan binya çiyayê heke tu bawer neke nîşane berê lêk badayê. Şah gotê herê Mehmûd yê Alekanê sayê kurê 100 salî gotê me hene 50 xulam nîvey biyanî nîvey xweyanî gotê ez û rojê demê me aşêwa kerey nanê ma min serikaniya dimdimi nezanî. Goha bihêne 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 Mehmûd yê Alekanî bihêne qûynî qûyn derê topê da bi heşîhêne biricê kerê ve bi feqihêne goda Çica xulamê bi serê axayê xwe dahone êne dihêlem dimidim û hêxan têdam. Wa Mehmûdkê Alekanî hewaley bircê kelê kir ew çû. Welhasil got şerê we çêbû baş nawe te hezra min min jî gele nebihîstiye. Goydî refê teyra hat neharî milyaket û şehîd û ew hatin got şer kirin gerdenî kufir bû ew. Û dibêjin hejî kelata wê kela dimdim ya li Îranê min nedîte belê got xîmê tu yê kifş in. Got hejî kela wê ya li Îranê. Şerê xwe li wê rê berdewam kir heta xilas kir ca bi ca bi çi îbaretê tey ew jî li wê rê xilas bû qusûriya me efîye kêm wesê hebî jî min bibûrin. Û ser serê me hatin. Bû keyfxweşî hewe jî hema hin kelûmela dibêjin da kelîme melîma da hin pê keyfxweş bin. Gelek spas mam şev baş te serê min.